Belê temaşevanê ji em dengê Botan ked û xebatê xwe çûyîne gundê Deywan girêdayê Kerboran bajarê Mêrdîna Rengîn Bakurê Kurdistanê. Gundê Deywan çend nêrînên dayikên xwe, xwişkên xwe, birayên xwe em ê bisînî, kerem kin em hev re gundê Deywan bigerên, ez baş dizane ev bername dilê hemî temaşevanên hêja û delal in. Çûm gund mala kalo mamu metê ku xalo Ez çûm gund mala kalo mamu metê ku xalo Buhar bû gulûgiya çûm mehna ferxûmiya Buhar bû gulûgiya. Bê temaşevanê jem dengê botan ked û xebatê xwe gundê Deywan Girêdayê Kerboran bajarê Mêrdîna Rengîn in. Birayê me Emîn malbata qedirbilind û qedirnas li hemî civaka me Kurdistanî ya û birayê me Emîn behsa jiyana berê em ê bikî. Birayê Emîn berê heve çawa jiyan dikira? Yanê bejê bira zemanê berê Nanê bi rû jî me dixwar. Xela bû. Rast e. Însana pişt ra dinya hevekî xweş bû. Halê me bi xwe mala me bi xwe. Em me baz neda bin xetê û badê ji nêza bû dinya dinyayê ket. Em xwe ji gundê xwe nelebitîn. Em fêm kirin. Pişt ra Xwedê Teala wilo çêkir hino hino. Têde hebikî veket me nanê ceyî dixwar. Ca, me ce dihêtin û me dixwarin. Dûr li hema wî zemanî jî dils hebû. Dilse zehf bû. Me behîr dixwar. Te fêm kir de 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 Xwedê Teala çêke pişt ra me savar dixwar. Di wî zemanî de jî çêrî zehf hebû. Sewalê ku zilamê çar bizinî hebana mast waray xilas nedibû. Mast me li geyê dikir me bi geyê dixwar. Te fêm kir? Ev civat hebû, civat hebûn rehnik ji xwe nebûn me çira pê tê xistin. Me çira pê xistin kêlîk ra ji xwe re pê tê xistin û agir jî tifik bûn. Tifik bûn me rabû de tifika me dar dikirin ez min tifikê ber agirê xwe dirûniştin dûman xaniya dixanî jî spîdar û ew bûn darik bûn. Rot li ber bûn stûn û ew li ber bûn nenekevin. Zistana ku berf dihat Emî berfbarka çêkir, berfa ser malê xwe kire xwar û qîzika malgor ji me çêkir, di malgor re bûn, ma mal digerandin, dejboy dilopa nekin. Were hezir tisê xwe demê yên û bir û bir û hemdê Xwedê dinya xweş bû. Îro elhemdê Xwedê 20 teqlîkê xwarinê deyne ber me mon zanê me çi bixwê. Hema zemanê berê me nanê ceyî dixwar ji îro em xurttir bûn. Wî zemanî ma cehd dikir ma ji xwe re hereket dikir heta weke îro. Îro elhemdê Xwedê mirina Xwedê ji ma kêm a. Ema dinya hebekî nexweş a. Û dinya a xweş bana zemanê ji vî xweştir nebûn. Tevdana dinyayê heye. Fitna dinyayê heye, neqecî dinyayê de heye, dinya xweş nabê. Da xwe tu kêmayê vî zemanî zêde vê pê ve fesadiyê axlebe jî em kurd naqecin. Em kurd biya hevdu nakin û pev re narabin û narûnin û herekî berê ber derekî. Roja te be ca îro çawa ne? Roj çawa îro dimeşê? Roja mehdê te îro gelek xweş e yanî. Îro elhemdê Xwedê birê ciha. Belê. Te fêm kir. Ev îro heft xwedî bi îro ne bi zemanê berê. Belê rast e. Baş elhemdê Xwedê îro çizê ya ye berza ceylana me heya û xaniyê me ser çar qeta sê qeta hene. Axir hal milet hemû jî helê me xweş e. Û canê min ji min re sax. Tu her hebî em spasiya te dikî tu bibînî xêr û xweşî de û spas. Xwişka min tu çawa nî tu baş î? Canê we sax be hema ku saxiya we dixwazim ez başiya we dixwazim em baş in hemû. Navê te bi xêr? Navê min Hatîce. Xwişka Hatîce tu xwe ji gundê Deywan î an tu ji gundê dî hatî? Ez ji Qurtelan im ez bûka Deywan im. Wey ser çava, silam û rêz hemî temaşevan û bajarê Qurtelan re jî. Xwedê ji te razî be rehmet. Tu ve çend sal e vê gundê Deywan de? Ev ev sê ez li Malatya bûm. Malatya 15 sal e em hatime Stenbolê. Stenbolê em ketine girtîgehê. Me mala xwe anî Stenbolê. Stenbolê em hatine Deywan dîsa. Em hatine. Tu zelamê xwe her du ketî girtî. Em her dik tê de bûn. Erê bi Xwedê şeş zarokê me sêwî bûn devê deriyê xelkê bûn kirêcî bûn. Erê. Çend sal e tu mayî hepsê de? Xwedê çar sal û heşt meh û heşt roja tê de mam. Çar sal û heşt meh û heşt roja tu mayî hepsê. Erê bi Xwedê zû zilamê xwe her dik tê de bûn her şeş zarokê me sêwî bûn li devê deriyê xelkê bûn. Kirêcî bûn. Erê bi Xwedê. Yanî bawer bike Kurdistanê de malbatên zehmet nedîtî yê ji axa xwe, ji welatê xwe, ji gundê xwe ya koçber nebî nemane. Eynî wilo ye. Me gelek me me gelek zor û zorî dît heta yanî di wê hepsê de ji ber zarokê xwe min gelek zorî dît. Îca hemdî Xwedê şikir em hatin me bûk anîn, me kur zewicandin, me keç dan. Aha zû tenê man. Erê bi Xwedê. Em çilo çi Tu her hebî, tu gel sax bî. Bêje hûn çû de girtîn welî? Em bat em Malatya hatine Batmanê em Batmanê de girtin. Ne ku sûcê heve çi ge? Sûcê me em sûcê me sûcê we ku hûn kurd in em girtin. Erê ser kurdî. Zaten hema kurd bi temam. E kurd kurd bi temam e ma ma çika me ne belge qey. Belê rast e. Erê bi Xwedê. Tu her hebî Xwedê silametiyê bide. Bêjin ez dikar em dikarin baz din herin dawiyê qûm bi qûm rext bi rext bi hêsir û nisrîn wek avik rabûyî bi qebqeb û bi şîqşîq weke dengê mîran weke dengê kewan bi em ê wanan bişeqên şiqama xwe bi dengê xwe yî teqayî bi lez û şerkirin cengbawerî em dibînin em bawer em ê jindarîka paqij daweşîn ji gemariya veqetandî. Wey tu her hebî. Tu gelê sax bî, deng û dilê te sax be. Te ev zîndanê de nivîsî? Ah, me zîndanê de nake çikî kir. Ah, Xwedê ji te razî bê. Mêvanên hêja dema mo li gunda digerê mo pêtir xemgîn dibi hin car car. Tu her hebî her bijî serketina te. Birayê me jî em ê niho axaftinê wî jî vistînî. Tu jî were derbasî bi çar meha çar sal û çar meh û heşt roj hûn mabî ne? Çar sal û heşt meh û heşt roj hûn mane hepsê de. Derbasî bi şeve re. Ê wela rehmet dê û bavê te ser çavê me ser serê min hatî. Ew jî zemanek bû derbas bû çû. Erê wela. Rojekê hat em me gorşa xwe kir em hatin. Hevala min dî not hatin û çûn hatin min got xêr e got bi hevalê Ehmed re tê gorişmîş bê. Min got min gorişa xwe kiriye çi ye çima wilo diçin û tên. Min got dîsa tê derkevê gorişê. Mêzan hat got du sirû şo sirûm destê wî de û kursî de destê hevalê wî sorumlî wa de û yê tî anîn hatin. Wextê min dî min her du desta serê xwe de min got çişta hat. Kurê me piçûçk Eyûb yê piçûk hatibû gorişê got wextê ez birime hundir û Got kes qawîşê pêşî birim. Got min hêstirê çavê Eyûb hatine ber çavê lo şîn bûn. Got hêstirê çavê wî hatine ber çavê min. Got min serê xwe li dîwar da heta min got gurmûs ketim vînakê. Yanî me me gelek zorî dît yanî ji ber zarokê xwe me zorî dît. Naxwe derheqê hevala din bila min ho nexweş bikeve min ho di nav wa de bê. Yanî lê hema me ji ber zarokê xwe zorî dît. Erê bi Xwedê. Tu her hebî. Îş eve îro rojên xweş em dibînî, rojên azad em dibînî. Ew rojên ew rojên nexweş bibûre hêdî neyê ya Rabbî. Belê erê wela wile ye ser çav e. Xwedê ji te razî bê. Çavê min î ser çav. Nêrînên te, gotinên te çi in? Bi Xwedê gotinê min. Ev qas qehir te dît, ev qas zîndan, ev qas derd. Erê bi Xwedê. Îro derbas bû Xwedê çêkir derbas bû. Gotinên te çi in yanî? Ê bab çav bikin wê halo bê. Belê rast. Erê bi Xwedê. Tu her hebî. Avê cem hatin em hatine gund û Îro jiyan ser çi ce hûn çik bin dikî hûn çi kar Îro ser em rezê xwe fistaq nema hene em em ra dixebitin tişt û mişt wilo hene em çêdikin wan ku dî tiştekî wilo nemaya. Hûn çi rezê xwe. Erê wela wilo. Heywan hûn xweyê dikî paza hûn xweyê dikî. Na hespa ku çêlek kewa wilo. Erê. Bes hesp û çêlekî te. Çiron pasa xwe nokîn alana heval meydan gelek firaya jî. Kes nîne. Ne waya. Ti kes nîne herî berwa zarok ti kes ba me nîne em her tik tenê ne. Hûn tenê ne. Em avê çi em ê çik ne. Rast e. Erê wela. Zarokê me havîne tê têne tehtîlê ji ber wa me ev çêlek kiriye em vê îziyetê didine xwe ji bo xatirê ku zarokê me werin kêfxweş bin yanî çikê wa hebe yanî şîrê wa mastê wa her tiştê wa hebe yanî. Wisa bo xweyî dikî. Erê Xwedê min ber zarokê xwe xweyî dikin nexwe ez û wî ne kîlok mast besî mey sê roje lê ez ji ber zarokê xwe. Bila Xwedê silametiyê bide, Xwedê huzûr û tifaqê bide. Oxir bêştir e. Tu her hebî dayika min tu bînî xêrê xweşî de û xêra te ya xêrê be. Bira tu sax bî spasiya Ser te dike. çavê min hatin, ser serê min hatin, ez gelekî memnûn bûm. Sax bî spasiya te dike. Mala we ava, Xwedê ji we razî bê. Gel sax bî spas her hebî. Çavê. Xwedê quwetê bide hewe dîwarê hûn çêdikî mêvanên hêja dinyayê de dîwarê kuç çêti tunîne. Kuç bav û bira ye. Yanî xira nabe kuç. Ne wele bira. Ama wekî got tu dibînî evî xanî hene wan dibînin. Belê. Ah saxlemî na. Mêvanên hêja aha lê em pişta xwe bidî vê dê tav jî bidime. Xwe ev xaniyên hûlî ber Yê birayê me Mihemed e. Te zanî Mihemed ew jî birayê me yê ezîz e. Bi cem dengbîj got gera were ve dengbîjê me jî dest me ket. Ez derdê wî nebîne. Ku navê te bi xêr. Navê min Nezîr e. Birayê Nezîr tu çawa nî tu baş Nezîr î? Nezîr Akçuma ji gundê Deywanê ma min ji vê derê ne zaten. Belê. Em li Stenbolê jiyan dikin. Belê bira. Em ber Stenbolê ne ev zêdeyî 35 sal e em Stenbolê ne. Belê. A ji arada sera stêm. Belê. Hatê me welatê xwe, gundê xwe. Em wê dê ev jî yê min e. Belê bide ev. Ha, a bila ev heval jî bidî wê derê, qemerê jî jî. Em ê çêkî wê dê. Ha, ew derê jî yê me ye. Min got heye zatima va dera, Belê. kevir jî hebûn. Me got me vê derê Xwedê hes bike em ê ava bikin vê derê. Belê dest Em wê dê dest. teva bigirin. Xwedê hes bike ew dera dê bê baxça. Wextekî hebe ev der bê xanî. Belê. Ha, wî nayê me hal û me got em hem va dera me wê çêbikin. Destê te sax be, tu her hebî Xwedê quwetê bide. Xwedê ji we razî bê, hatina we jî gelekî memnûn bûn, hatine vê derê. Werin carê, gelek care wana gundê me, gundê Dêwan dîrokê yanî. Gundê Dêwan em nû hatine, bê cem ê her dem her dem bê. Tabî kî gerek in werin, arada sirada werin, çiqas zemanê we hebin werin, keyfxweş bibin. Tu her hebî. Hûn jî. Bêje gundî û cîrana ku dengê wî jî gelek xweş e. Ne welay dengê min no, ez bêjim. Çi ku me qebîl e. Dengê min tune. Dengbêjaya min tune. Çima çima dengbêjaya min tune? Li Stenbolê ez du car sê heba çûm goz dengbêjiyê bikim got dengê te ne xweş e. Ez dixwazim wê derece bisekim. Mêvanên hêja birayê me ne derwêş e ne dengbêj e seb xatirê dengê botan hema çi got me qebîl e. Ser serîm ser çavê me ez dengbêjiyam nîna. Hîç nîna. Hema me seb xatirê me tê bijî. Ku heba ne ser serîm ser çavê min. Piştî te xwe li dengbêjiyê anî pîş Na min deng xwe bêjî xwe nenî pêş. Ne ne te gotiye hevala gotiye guhê xwe nede wa. Guhê xwe bide min. Hewce nake tu biçî Unkapanê Îstanbul. Dengê botan xizmeta hewe de. Min zanê ji wan çi mihenekî got. Li Stenbolê ez hastanê bûm pîrek jin jî ji Sûrî bû. Li Sûrî bû ew jî hat hastanê ji hastana îlk yardimê bû Stenbolê. Welatê herê ya Hesekê Hastanesî. Hesekê Hastanesî jî Stenbol heye. Ji wêneyê jî were wê berê bine Sûrî. Got ma çi dibêjê kurmancî yê textor ma çi dibêjê? Xwe ediz ke xwe belî ke xwe ediz ke ku ma çi dibêjê? Got xwe em berê te dina Hastana Hesekê. Got na welam naçim ma bi zorê ji we da baz daye. Tu nebê tu ew dibê wê min gerî bişêne Hesekê Stenbolê. Ya ji wêneyê. Got em ji Hesekê hatine me re ki Hesekê. Me jî wê yanlış fêm kir wê herê Hastana Heseke Stenbolê wê ji werê gerî bişêne Heseka Sûrî. Na ev jî got deng bêje ma ser serê min ser çavê min dengê bêje me tune. Wekî dî çi pirsê bikin ser serê me ser çavê min. Em em ev gotina te gotin te xwe pî dengbêjiyê xilas kir û tu her hebî. Erê min ew jî yanî erê bi xwe dî ser serê min ser çavê min. Gelekî memnûn ji wa hatine wa ser sera ser çava hûn hatin. Hûn her hebin. Vanê hêja. Xwişka me hêja û delal dît. Em ê va kulana bername çêdikî hema çaw tişt anî ji me re. Tu her hebî tu gelê sax bî. Dê ji te razî bê Xwedê îmanê bidê we hûn ser çava hatin ser sera hatin. Navê te bi xêr? Navê min Siltan. Xwişka Siltan tu xwe ji vî gundê an tu ji gundê dî hatî bêdê? Na bi Xwedê ez ji wî rixê min dî edê me. A. Navê gundê he çi bî xwişka min? Batê. Batê. A. Tu ji Batê hatî vêdê? A. Eve çend sal e tu li vêdê? Eve 23 sal, 24 salê min çêbûne. Emrê te vêdê borî ne? Erê, erê bi Xwedê wilo çêbû. Tu ser çava hatî, tu her hebî. Em spasiya te dikî vê misafe bi perweriya te. Mêvanên hêja vêca çayê qaçax jî xwişka me ji me re çêkiriye. E. Em ê çayê welê bes em ê dagirî xwezî hûn hemî vêdê biya. Em ê ji hevala Siltan re jî dagirî. Hevalê Qemercî re jî em ê dagirî. Û vêca holî bê ça qaçax. Vê meha gulan û nîsanê. Vî gundê holî xweş. Xwezî bibiya nasîbê he hemî temaşevanên hêja hûn vê dê biya. Lê qet mereq nekin ez ê ji ber heva vexwim. Ne xweşika min. Erê. Vêca roja te çawa dimeşe? Xweş, nexweş? Bero çawa xweş jî ve şekir bike aha. Roja me xweş diçê. Bi kar diçê em ji xwe re sewalê me em sewêl dimeyzênin. Zarokê me hene û karê malê em dikin awlo. Bizinin an? Na wele çêlek in, çêlek in. A. Bes vî gundê pêtir çêleka xwe yê dikin ne weye? A bêhtir sewa çêleka bêhtir xwedî dikin. A erê belê. Ne hewce şivan û gavan e jî. Belê wele dîsa dîsa şivanê me hene. A a. Kî diçi ber dewara? A zilamê me diçine ber wa. Erê. Dij te razî bê xwedî. Roja te çawa dibû? Xweş, nexweş? Roja me baş derbas dibe. A. Dij te razî bê. Roja gundî û cîrana got, dengê Siltanê gelê xweş e. Na wela dengê min nî nexweş e. Ew na ew na no. Dengê min nî nexweş e. No wela. Hevalê Elî got stran digoto. No no. No no wela ew na no. Nexwe hevalê Elî xelas e. Erê dej te razî bê Xwedê îman Xwedê îmanê bidê te hûn ser çava hatin hûn ser sera hatin. Mêvanên hêja em ê çaxa qoçax jî vexwî gundê Deywan em digerê ni dayikên xwe, xwişkên xwe, birayên xwe vê meha gulan û nîsanê vê meha holî xweş xwezî biya nesîbê hemî temaşevanên hêja û delal hev re em vê bihara xweş Kurdistanê bigero. Tu her hebî xwişka Siltan, tu her dem xêr û xweşiyê de. Dê ji te razî bê hûn ser çavê me hatîn û ser sera hatin. Ay qudikanê qudikawdê. Hako dikê. Ay xewze mewre hanê. Hako dikê. Ay mîrê gelê kanê. Hako dikê. Ay bawdê çozozanê. Hako dikê. Ay mîrê gelê kuştum. Hako dikê. Ehya beyro neştum. Hako dikê. Ay qudikanê qudikanê Kanê qutê û hako dikê. Dayika min hêja û xir biştera. Mêvanên hêja dayika min aciz e. Ka biçe dayika min ji çi aciz bî ez nizanim. Em dibêjin em ê bên mal jî dibêjin ka bela xwe ji min be kesê biçe. Xwedê xwe li me nake xweyî jî. Dayika min hêja û delal û xira wê ya xêrê be. Ay deriyê kereşîna. Hako dikê. Çengê dihejîna. Dikê hako dikê. Tu her hebî navê te bi xêr. Navê min Brahîm. Birayê Brahîm Xwedê quwetê bide te, Xwedê silametiyê bide te. Çavê min ê Xwedê ji te razî be. Tu çûbî dara îro? Erê bi Xwedê ez çûbûm dara. Tu saet çendê çûbî? Saet li heft û nîva heşta wilo. Tu zû hatî maşallah. Erê wela. Bila Xwedê quwetê bide, Xwedê silametiyê bide. Çavê min ê Xwedê ji te razî be. Roja te çawa dibû? Xweş, nexweş? Baş e, canê te sax be, baş e. Duh ez tedî li civatê bûm. Eh rast e. Tu her hebî. Em ji spasiya te dikî û dîtina te em gelek keyfxweş î. Misafirperweriya hewe. Ez derdê hewe nebîne. Xwedê Teala û Pêxember silametiyê bide hewe. Xwedê ji te razî be, canê te sax be, çavê min. Bica roja te çawa dibû li gunda? Çawa gunda? Gunda jiyana hewe ser çi ye? Hûn çi xweyî dikîn? Hûn çawa jiyan dikîn? Jiyana gunda halo ya. Ew rez hene. Belê bira. Fêkî heye. Başka tiştekî dîtir kê nîne. Ti gelir nîne. Hinek fistaq hene filan çi. Wekî dîtir dexil tune ye. Belê belê. Erê wala. Xwedê silametiyê bide. Xwedê ji te razî bî çavê min. Û tu bimînî xêr û xweşî de. Em spasiya hewe dikî ev pêşwaziya hewe ji îvo îvo dayî me. Ez derdê hewe nebînim Xwedê Teala û Pêxember huzîr û tifaqê û rojên xweş rojên geş bêxin nasîbê me. Xwedê ji we razî bê canê we sax bê çavê min î ser çava hatin. Sax bê spas. Erê wala. Xatirê te. Oxir bê ser çavê min serê min Xwedê ji te razî bê. Dayika min, ka tu çawa nî, tu baş î? Canê te sax bê, hema kûne baş bên, elhemdûlillah. Navê te bi xêr? Navê min Şikriya ye. Şikriya. Wey tu her hebî xwişka Şikriya. Hevalê Brahîm dibêje dayika dewrim e, kurê wê li Ewropa. Erê wela li dewleta ne, hemû li dewleta ne, hemû ez ma qera çûne, em çi bikin? Tu nêrînê te çi ye, tu çi dibêjî wan? Wela ez zehf mutala wa dikim, ez zehf bêriya wa dikim. Ez zehf çika wa dikim. Derdê wa zehf dikişêne wa ma tu halê min meyzêne. Ne hema nes ji ber wa yeke dî. Xwedê silametiyê bide hemîşka. Em gelî keyfxweşî dîtine hewe. Hûn her hebî. Xwedê Teala silametiyê bide hewe dayika. Xwedê îmanê bide we, rehmet bide bavê we. Xwedê Teala ji xula me hey ji xula her kesî biedlêne înşallah. Bije roja te çawa dibû, tu çi kar û barê malê dikî? Sewal vena em pîrek in deran mal in firaqa dişon sewêl doşin çine rîxa hema ewlo gund in. Kar û barê gunda ne xilas dibin ne tu zanî te çi kiriye. Pîreke hiç xilas nabê. Erê dayîmen em malîm em çine çiyê ewlah me bi kêrî çiyê jî tê hewt ne hewt karim. Carê pê re çûm ez hewt karim. Erê bi xwedê. Dê wî tune rê dikî bêje. Wala ez hewt karim herim. Cana dibê tu min re bûyî dayîmen min got dayîm te re bûm ez hewt karim. Ez çû bi we re bi xwedê ez hewt karim. Em çû nema em tê. Ez emeklî bî çû nema. Erê wala cana em digihane cana em digihane pîreka em digo min digo em hemû hemû emeklî bûn em man. Vêca cana heneka li wat min dibê wala ez jî emeklî bûm li ûn man. Erê bi xwedê. Em emelçiyê bûn em rîsya bûn paleyê bûn. Ez şêfa bûm, li dara bû na mal. Me ser sê gunda re em çûn em piştî pişta xwe tanî. Xwedê ha ha xwedê wekala. Sê ser sê gunda re. Erbayê û xirabeka em çûne kaniya delava me piştî pişta xwe tanî. Erê wellahî. Xwezga wa roja dîsa ne me çiqas zehmet jî. Ez dihestim wa roja me zarokên li ba min bûn hemû wir bûn. A li ba min bûn. Xesûka min êxtiyar bûm tanî ber zarokê xwe danî û het ev jî çûne dinyayê çûne eskeriyê. Me jî me ber xwe ve dibizivî me îşê xwe dikir. Erê wella. Tu xwe jî pekî ji vî gundê bê û tu gundê dî hatî vê. Na wella ji Erinzê hatime Qurtalan. Erinzê. Eh. Ser çava maşallah yên yên ji Qurtalan hatî vê dê gelgin. Erê wella erê wella min xwe ha xwe li pey xwe anî min keça birayê xwe li pey xwe anî min got ez wanê wên me zê ez hewt kar merim. Siltan xwe hate vî? Atîce bin Siltan re ew xwe ha min e. Pîreka Ehmed. Ew jî ba xanî ew jî ba mala xalta. Nexwe te qurtalan kes nerişî hemî te anîne gundê xwe. Erê bi xwedê min anîn ma ez çi bikim min got deqe ne wî wextî carekî zemanekî dem em em ji wa de qut nebin hê jî bakine me em çine dawetê we ma jî çî bê enî wilo em diçin çine ba we. De bila tu her hebî. Bêje îsal bihar e. Koçe tê çi biçînî xiyaro, bîrbero, bacano tê çi biçînî? Em her em ê bacana yî çên û mê xiyara yî çên û. Tam wextê wê ye vêca. Hemû em ê çên ha nava bexçeka ha nava bexçeka em derê dûr em nikar herin vê. Ha vek bilane û dest pê kir vêca. Ha vêca hine li çiyê yanî çiyayê dûr bin em çênin û. Ava hewe jî heye ne weye av. A ava çiya nîne lê ya gund heye. Tu gelê sax bî Xwişka Şikran, me wextê te jî stand, qusê nerê ne. Elhemdûlillah ez zehf memûn bûm ji we halo em ji xwe re ji te xilîn. Xwedê ji te razî bê. Xatirê te tu bibînî xêr û xweşiyê de. Ser serê min, ser çavê min. Xwedê ji we razî bê. Xwedê îmanê bide we. Xwedê bavê we. Selamu aleykum. Na em no vexwîn. Selam aleyküm. Tu çawanî tu baş î? Elhamdulillah sax bin baş î. Navê te bi xêr? Navê bi xêrî. Navê xerî roja te çawa dimeşê? Tu çawa kar û barê dikî? Wallah rojê bi ha hal wê Sistanê re çûn dara têrin û başqa mamê çi dîk tiştikî dî be nema bim em îxtiyar bûne û em naz ne insan û nema karê îş bikin mamê çawa bikin. Erê wallah. Xwedê quwetê bide, Xwedê selametê bide. Kesî înşallah. Erê wallah. Te tişt barê kerê bûz kir? Te kerê bûz kî varê kir? Çe? Kerê bûz te tijî kir? Te Bir çolê biçêrê ji xwe re. Erê. Te got bila ji xwe re biçêrin. Erê wallah biçêrin. Bes tu her hebî Xwedê quwetê selametê. Ev ajanek bû çûwa. Xwedê selametê bide te ya. Erê Xwedê ji we razî bê û sax bên. Ê ka di heqê çi de ji we re Tu sax bî, Xwedê ji te razî be, tu her hebî. Çi de bêjim? Wila me got roja te çawa dibû, ka tu çi kar Rojê me halê ya, roja me rojê beza te dibê sibû dibê ver û ew heta roja me were em bibin. Wila başka we çi diyaya. Xwedê quwetê bide te, Xwedê silametiyê bide te. Xwedê quwetê bide we jî û hevalê we jî û her kesî jî înşellah. Bi cem tu heta ji kî de anîne? Wila çiyayê me li vêdira haya bi 40 çiye tên me mê herikû. Razê xwe tînî anî. A a erê malê me ye ne anî ne goyê çiyayê berdayê a. Erê wala. Tu çi xweyê dikî pas, çêlek a? Xwedê tiştekî xwedî nakim tek çêlekî xwedî dikî ew jî ji bo wî îhtiyaciya mala xwe yanî ne ji bo wî. Bêdê kêm xweyê dikin yo. Bêdê kêm pasa çêlek a xweyê. Ê ne çewra ma ne welo sewal zêde tune na na. Çewra me ne weke wa zemanî got em car re li sêd mezên do em lî çiyayê bota wa çiyayê zehf sewal pes gelkî cihê me ne cihê wilo ya. Erê çewra me baş feray heye feqet hemû ziyar in yanî nikarin wî sewalî zêde xwedî kin. Hinek kêm xwedî dikin hinek hene de ne zêde yarî. A ne zêde na xwe. Halo. Hemû vê de pêtir çêlek û xwe yekê vî gundê. Ê ne çêlek malûm e çêlek rehettir e ji pez. Ne waya rast e. Belê xwedîkirina wa rehettir e. Malûm e pez hebkî gêjiya wa heye. Lê belê dewar bi xwe çêtir e rehettir e hebkî. Bêje û şevê dê va da bûn em bi elam nebûn li ku bûn? Belê em şîv di vê de ve mala xala Emîn bî. Mala Emîn bûn bira qence ser çava. Tu her hebî. Tu gelê sax bî û Xwedê Teala keyfxweşiyê bide te. Erê wala bide her kesî. Bêje te îsal vê bihara xweş da tê çi biçînî rezgê xwe da tu çi naçînî? Ez tu tişkî naçênim kî? Na wala. No no no. Rast tu ca tu rezî me hene. Ha rast. Zarokê te çi dê ne? Zarokê me ku yekî me li Almanya ya. Ew zatan Xwedê silametiyê bide. Xwedê silametiyê bide. A û yek jî li çiyê ye. Ew yê dî yek dîsê jî Stenbolê ne. Nalê ya. Bila me wextê te stand qisê nerêne tu bimînî Xwedê quwetê bide te û xatirê te. Ew ê oxir bê ser çavê me oxira xêr. Sax bê. Sek namê çayekî vexwin. Tu her hebî. Em çayê deyndorê te. Sûz bi. Hadî oxir bê ser çavê me. Spasê te. Hetiyê bidê we jî. Bira tu çawa nî? Tu baş î? Gelek spas û em xêratiya we dixwazin û sehîdê te jî ez jî xirbealêtî me. Wey tu xêr û silamet hatî vê dê, tu ser çava tu Gelek spas, Xwedê pêxember ji we razî bê û ev nehdeh roja ev jî mirovê min in. Belê belê. Em jî hatine nexweşekî me hebû dih pêrkê li Batmanê bû xalê kebaniyê. Belê Xwedê silametiyê bide. Erê wela me tev de Xwedê pêxember ji te razî bê. Û dih yenga te jî hate Qiziltepa bi teyarê me anî me niha deyna cem malbata wê ne. Û sehîdê te jî îro sibe dîsa zê derbasî wî alî bû. Seyîdê min navê te bi xêr? Navê min Sey Simaîl. Sey Simaîl. Tom Seva Sey Simaîl. Min got Tom Sey Simaîl ser navê xwe ve. A Xwedê pêxember ji te razî be û hazir erê wele bibûrîne. Îcar roja te çawa dibû xweş nexweş? Wele roj. Tu çi kar û barê dikî tu xwe? Erê wele malûm e ez li Almanya me. Erê wele timam zarok oxlan tê şer bikin dixwînin xwedî meslek û sineet in û ez jî îşê gastronomiyê dikim. Erê wele. A gelek spas. Bes hûn çiqas Almanya Jî bê dîsa hûn bêriya memleketekî pêtir ne maye? Muheqeq ev axa qudsal, axa Mezopotamya, axeke çilo dibêjin bi kurmancî a biha bîçilmez. Ax pîroz e û dewlemend e. Dewlemend e. Û zengîn e. Erê wele zengîn e û Xwedê Teala hê yekîtiya me û zengînbûna me zêde ke. Bibûrîn ez navê te ji bîr dikim. Dengê Botan. Dengê Botan ez ser çavê sehîdê xwe. Û. Wekî dî jî sax û selametiya we dixwazin. Û her hebî. Xwedê pêxember ji we razî Em bê. gelek keyfxweş bî dîtin û hatina te û vê dê Gelek û sipas tu dê bibînî xwe. xêr û xweşî de û xatirê te. Gelek sipas hûn jî bimê netxweşiyê de tevl û xwarzê qemeramanê te Tu sax bî. û dewamlî rojê me xweşî weke vê ruhinkê bin. Înşellah. Amîn ya Rabbî. Izn û rizayê Xwedê. Sax bî xatirê te. Gelek sipas. Bira tu çawa nî? Tu baş î? Elhemdulillah baş im, tu ji te razî bî. Navê te bi xêr? Hemed Şerîf. Bira Hemed Şerîf, tu çi kar û barê dikî vî gundê de? Wellahî ez sewaqcî me, îşê sewaqê we dikim. Îş heye an tu nîne? Kar û barê te heye nîne? Berê îş hebû hema niha libekî kêm e. Ne weye? Îşat kêm in yanî. Tu siwaxê Eve çend sal e îşê siwaxê tu dikî? Xwedê ewe ji doxsanê ve ez dikim. Sala 1990 ve tu vî karê dikî. Îşê siwaxê gelî zehmet e ya. Erê wela zor e. Wêje çi ustoyê dîwarê xwe xwehr çêdikin. Pirsgirêk bi. Pirsgirêka hemîşka nexweşî hemîşka hûn paqij dikî. A a hemû sorun tê ba me yanî li cem me. Yê ceyrançî, yê dîwarcî, yê qalibçî, yê hemîşka qehrewa hûn dikişîn. Gerek em rast bikin. Master master dikin gerek em zanîş bikin. Ji bêje wê qesê hûn gere diwaste jî. A wela em zehf diwaste û îşekî lewitiyê jî yanî. Wela rast e. Îş îşê wê zortir jî tune. Rast e wela. Xwedê quwetê bide hewe. Tu he hebî. Bêje tu îro tu hilê betalî gundan tê bi ça dergê. Xwedê îro hema me jî îstirahet kiriye. Hema te îro got bila holî be. Tu pêtir memleket dişixulî an tu çî bajarê metropola Siwaqê? Xwedê ev bêhtir metropola dora Qonya wa em dixebitîn. Yan nêzîka 23 salî li wê de ev li wê de xebitîm. Emrê te wa da borîne. Ha. Û niha vê ca ev nêhdeh sal e li gund im yanî. Hema li gund be ne çawa de hema îşê vê de bila bi neyê wa da be. Em bê bira hindik bê bira ne gelek bê yanî bes e yanî. Aya wala rast e. Heta emrê mo dika îş bike kar bike. Piştî emrê pê ve mo nikare wayê ewilê kar bike. Li vekî me 50 sal kiriye li vekî em ca axir bûnî dem hew kar hene ser wayê iskela wa. Wala rast e. Erê. De Xwedê xêr û bereketê bide hewe, Xwedê quwetê bide te birayê min. Tu bimînî xêr û xweşî te û xatirê te. Oxir bê ser çavê min hatin. Ner hebin. Sax bî spas. Spas. Gerrew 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 kanê ger oy kanê ger Hey gerrew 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 mişkê ger Tekî pandîrê taraw kanê ger oy kanê ger Tekî pandîrê taraw mişkê ger Hey ew para xêr û çerre kanê ger oy kanê ger. Bişta razî be rehmel dê û bavê te. Navê te bixêr. Navê min Sediye. Xwişka Sehdiye tu gelo westoyê îro ha. Na na baş e Xwedê ji te razî bê. Xwedê quwetê bide te. Wellahî em jî gunda digerin. Jiyana dayikên xwe, xwişkên xwe, birayên xwe em pirsa ji we dikin. Wela pirsa hal û îşê gundayê em îşkê xwe dikim sewalê xwe vene û zaroka vene bi malê vene ewa. Kar û barê malê ye. Wela kar û barê malê eve çiya jî nemaya karê malê ye eva. Selametiyê bide. Tu her hebî. Tê çi bo biçî niho? Ha ez ê kima çopê de ev çopa me avêt ez ê kima çopê de. Xwedê ji we razî bê hûn ser çava hatin. Tu bizna xwe yê kî, çêleka xwe yê kî? Na wela çêlek in, çêlek in. Ema bes ev gund pêti çêleka xwe yê kî. A çêlek in, bizin zehf nemane hemî çêlek in. Erê. Tu her hebî Xwedê quwetê bide te. Hûn jî her hebin, Xwedê qewetê bide we jî. Zarokên te çû de ne? Zarok li mektebê ne. A. Zelamê te çi kar û barê dike? Wela kar û bar heka îşê şata hebê nexwe li mala. Bêje malbata heve xwişka min kî ji malbata ya Sehdiye yanî? Hûn aile heve navê çi de yanî? Çilo yanî? Mesela em bijî em biçine Sehdiye em bijî kî ji malbat kî ji aile em bêne te. Navê zelamê te çi ye? Aîla me bavkê me Evdûşîn e. Evdûşîn e. A. Hemî Evdûşîn e. Erê wela Evdûşîn e. Çend malbat welê vê gundê de hene? Bi Xwedê ez ez wilo nizanim, wilo hesêb nekirina. Hesab. 400 mal vê gundê de ne, ne ma ya? Wala nizanim, ez zehf nizanim, de li gorana ku em ê min dibêje wilo ye. Tu gel sax bî. Xwedê rehetiyê bide te xwişka min xatirê te. Razî bî. Oxir bê ji we re bimêne di xweşiyê de. Sax bî spas. Xwedê ji we razî be. Temaşevanên hêja delal em ên hûn diçine xwişka xwe gelo jiyana xwişka me çawa dimeşê û çi heye dayê xwişka min girtiye belke. Me kutek derî vekir. Em hetikî vî deriyê va. Mêvanên hêja xwişka min bi cihûdî vî baxçê xweş milgê mirîşka xwe yê dike. Hewşa wê jî teht e, ne hewcê betûnê ye jî. Vê xwezayê holê spehî maşallah ji Xwedê re hem teht e, hem betûn e, hem dîwar e, hem yanî tu çi bijî xwezayê cida Vê dê heye mêvanên hêja delo. Binda şikefte ser jî vîla ye. Em ê biçîne dayika xwe. Xwediyê çiqas spehî û delal çêkiriye. Hevalê qemercî haş xwe hebe tu ji vada denekevî. Ev jî cihê mehserê ye. Cihê mehserê tiriyê xwe vê dê çêdikin. Mehsera hazir e ev. Û em ê jî nigerên maşila va ferşên he hûrî spehî çêkî. Vê xwezayê hûrî doxal. Hûn dibînî dîwarê xwişka min em siwax dikî boyax dikî. Ew ne hewcê boyaxê ye fekê hûrê heşîn bûye. Maşallah ji Xwedê re çi qat tişta xwezayî spehî ye û delal e. Em ê biçî ni xwişka xwe temaşevanên hêja û delal. Ev xwişka me heqo temîz e maşallah. Hewşa wê bellî ye, dorê wê dîsîplîna xwişka min gel heye. Ne wele min, ka tu çawan î? Tu baş î? Halê te çi ye? Sax bî. Navê te bi xêr? Navê me Aycan e. Aycan. A. Xwişka Aycan maşallah hewşa te heqo temîz, heqo paqij, megem çi ne xwişka xwe ka çawan e, halê wê çi ye? Erê wallah ma em çi bikin yanî Temîzlik yanî qenc e, temîzlik qenc e, temîzlik zehf qenc e. Ji îmana zêde ye temîz. Erê ji îmana zêde ye, ewnakê jî. Bica baxçeyê wê jî ez ê rastiyê xwişka xwe jî nişe hevcî. Xwişka min ha heriva fekir e, were mêvanên hêja. Te çi çandiye holê tê de ka were xwişka min. Heriva were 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 vêde. Ne min çandina. Ne min çandina rehmetiyê bavê min çandina. Xwedê efû bike, Xwedê cihê ji te razî bê. Ev neh sal e bavê min rehmet kiriye. Xwedê cihê bixe cinet. Ji te razî bê. Ev sê meh bû em ena li malê bûn. Ev dî sê meh bûn. Min diya xwe biribû textor em ena li malê bûn. Em jî. Tu çûbû kî de textor? Em çûbûn min biribû dora Edenê wa. Em îro Bîstrokika min hatina. Xwedê silametiyê bide, Xwedê şîfayê bide. Razî bê. Em jî mecbûr in yanî weke gotibê temîzlikê wa bikin yanî dora xwe temîz kin. Bica zelamê malê çi karê dike xwişka min holî fekê qemerê? Wala ti kesî me nîne ez û diya xwe tenê ne. Bavê min rehmet kiriye ez û diya xwe tenê ne û birayê min jî yek heye bêkar e ew Xweha min li Stenbolê ne û başqe ti îşê me dî Tirkê nîne. Birayê te tine Stenbol e başka kes nîne. Erê ti kesî dî no yekî li vê derê em îşê xwe jê nayînin em ne çikê hevdû ne. Bavê me rehmet kir weke gotibê yanî ji xênî jî em kirine der em jî weke gotibê em hatin li vê derê. Bavke xwînê te vêde xweş e, cihê te gelek xweş e. Yanî keyfa me cihê te re hatê ha. Ez kengê vada bezê bine ko xwişka xwe. Kengî hatî ser çava bexçe wextê bexçe jî nabê tiştek yadê nabê tiştek ciya min nede qemera erê ciya min no ewnakê Em jî bexçe yanî bê wextê tişta were navê bexçe yanî bavê min keyfayî zehf ji mêhvana re dihat yanî bexçe dewamlî ji ber hemû kesî vekiriye. Çi û çi heve çandiye? Çi baxçê te de hene? Wele armût hene, hinar hene, sêv hene, bih hene, hinar. Navê bavê te çi bî? Navê bavê wî? Navê bavê min Hesen bû, Hesenê dibêjin bê Hesenê Silo. A û gwîz tê de hene. Yanî hemû tişt baxçeyê xwe de çand keyfayî zehf ji baxçeyî re dihat. Keyfayî zehf ji zarokeyî re jî dihat. Yanî rehma Xwedê lê bê Xwedê wî efû kê. Erê walla û başqe tiştekî meydî tirkê gon bêjin nîna û ser çava ser sera Xwedê rehetê bide xwişka min tu binê xêra Xwedê ji we razî bê û ser çava ser sera hatin. Belê mêvanên hêja û delal em gundê Deywan kûlanên wê em digerên. Ev kûlanên holî dewlemend û pîroz û xweş holî ber hatî çêkirin. Dîwar ber e ev jî kilsucis e. Kilsucis piştî sed sala dibi kuç. Bes betûn piştî sed sala dibi ax. Ev xwezayê holî spehî ev dîwarên holî çêkirî va holî kuç welê dewlemend û pîroz gela vî gundê hedo kî hatiye û kî çûye. Em dema li gundên Kurdistanê digerê, dema em havîn, zivistan, pahîz, dayikên xwe, xwişkên xwe, birayên xwe em nêrîn û gotinên wan distînî, ev bernameyê me yên Kurdistanê de îro em hatîn bajarê Mêrdînê gundê Kerboran, navça Kerboran gundê Dewayê ez gelek keyfxweş bî vî miletê he xwelî dewlemend û pîroz me nas kirin û hûn Kolanên wê dibînîn, hûn vî gundê holî xweş dibînî vê meha biharê, ez baş dizani bernameyê keyfe hewe ye. Ay lê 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 ay lê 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 ay lê bav havê beriyê Marxê bakê kevaniyê Tibîne şîno oqiyê Em ê wê bikişê paniyê wa xatiyê Eylê mihika wa sala gavra wa pişt pêriyê Em ê debaskê şapik siwayê. Bê temaşevanê hêja delal em dengê Botan Bakurê Botanê Kurdistana Rengîn Gundê Deywan girêdayê Kerboran bajarê Mêrdînê em hatine dawiya bernama xwe. Pêşerojê de gundê diyê cida, zozanê diyê cida, bajarê diyê cida di ser mêvanê malê hewe ne. Silam û rêz şero xatirê hewe.